Ben tahsili Almanya'da yaptım. Di serdema vê hikûmetê de têkiliyên me bi hemû cîranên me re xirab bûn. Niha bi Îranê re bi Sûriye re em weke neyarin. Serokkomar diçe Îranê çi? Ez bawer nakim di vê seredanê de tiştekî baş derkeve. Başı. Bu kadar size söyleyeceğim. Türkiye'nin ilişkileri çok güzel. Gelek başı, seredaneke başı. İran cîranê me ye qedîm e û divê têkiliyê me jî baş bin. Ne bi tenê Îranê re, divê bi hemû aliyan re têkiliyê me baş bin. Ez bawer dikim, dê ev seredan jî ji bo gelê me baştir be. İyi olur. Bu adam olduğu müddetçe hemşerim. Ülke olarak Atatürk ilkeleri yurtta sulh, cihanda sulh. Îranî jî Tirkin. Ev derdor hemû Tirkin. Me dîrokeke qedîm heye. Em birayê mezin in. Atatürk gotiye. Li velat aştî, li cîhanê aştî. Em divê ser vê rêbazê bin. Lê hikûmeta niha û Erdogan hemû alem kiriye dijmin û neyarê Tirkiyeyê. Azerbaycan, öbür tarafta kuzeyde Gürcistan.